Em li sinûrê Nahiya Şêrazê ne. Evro dest bi heweka birîna kareba niştîmanî li cihên bazirganî ji dukan û marketan hatiye kirin. Welatî jî li dûr birîna kareba niştîmanî gazdeha dikin. Em wekû Ajansa Xanî dê dîvçûna vî babetî kein û bizanîn layanên peywendîdar û hikûmî çi dibêjin. Destpêkê em xêrotina hatkin axul vî babetî kiriye xudan. Ev ke doyro kereb û amîd şêladzê robû birîna kereb dikana. Ev ê milyonek dev bîtin kerebê to hatine birîn. Bo mîsal heyva çûyî 241 hezar kereba am bû me ya hatî. 77 hezar jî kereba mewlîdê bû me hatî. Ev e 318 500. Û ji bilî kira dikanê. Çi dov dikan vê govê dê vî şên vî pare jî milyonekî ben dene dohêro kerebê. Yanî şîno xwe xelkê xwe bikene xudan yê bi hemî rêkovetên ku rêko ji xelkê bibirin xel birevîtin bi cob çi rengê bi çi rexê ve biçîtin bila biçîtin bi wa xem nîne. Yanî em ê tagedar kirîn carekî du cara seredana Amêdiyê bikin deynê xwe bidin. Deynê xwe jî kesê pê çênabî tevî vê milyonekî bide. Meaş bo mîsal nînin. Meaş xelkî nînin dahatê dikanê kêm e. Yanî heke 300 hezar 400 hezar bes heve 318 000 yê divêre ne. Po malê jî 100 hezarê totîn. Yanî xelvî porel kîrê bînî bes bû kehrebê. Ji bilî tiştê dî avê û heqê şari'î û heqê nizanim çi tiştê yanî nexê ev bora pitirê ev deyne wî wextê korona de keftine ser dikana. Hemî dikana di wextê korona de ev deyne yê keftine ser. Sebaret babetê evrûke birîna karebê ya evan dikandara û marketê û evê dewrûberê me û hevalê me. Em daxwazê ji hikûmetê dikin pêdaçûnekê di vê biryarê de bikin. Ev e take çare nîne hema êk ser bihêt û kareba xelkî bibirît. Evê xelkî wextê pare nedayî, ji neçarî nedaye. Erê bo çi berî nûke evê xelkî pare daye? Sebeb çi bûye? Her sebeb ew bûye ku erzankirinek tê de bûye. Evrûke voltiyê me yê fîsîh kire, xelkî neçar e, wez'ê baş nîne û ya dîtirê jî tişt jî xirê giran bûy. Xelkî pê çi nabît vê pareyê bidit. Eger xelkî pê çi bît, ez bawer im xelk wekî xelkê şêla dizê yê muxlis nîne şolê xwe de. Bes wextê tu neçar bî, evrûke te kar nebî, tu neşê heqê karebê bideyî, kirê jî hate ser hemû tişt, tu mecbûr î heqê karebê nede. Em hez kin pê de çûnekî pê de bikin. Sebaret birîna kehrebê ev hatiye destnîşankirin li sinûrê qeza me birîna du navê birînê me nûkeye tên. Birîna kehrebê bi serpêçî û birîna dana heqê kehrebê. Totîne destnîşankirin tenê ew cihetê bazirganî ne yê kiştûkalî ne yê pîşesazî ne. Ev hewa jî seranserî herêmê ye, li seranserî Duhokê ye û li qeza Amêdiyê jî ya bê behr nîne li vê hewê. Me dest pê kiriye, me li senterê nahiya Sersinkê dest pê kiriye, li senterê qezayê li Amêdiyê me karê tê de kirî li Dêrelûkê û ya Şêla Dizê jî ji Newrûkê çûne wêrê. Bi hîç şêweyekê me kerebê çi mala em nabirîn û me niyet nîne jî birîn, bes evê tatîne birîn bi wextî ne heta xudanê wan Cihêt bazirganî seredana me dikin, ka dê çi şêweyê tişên reftarê digel dikin. Eger parekê gelek ser bît ew tişên parekê bidin evê mayî jî bo bikeyne qist. Bes ev cihêt hatîne birîn jî çendîn carê hatîne agedarkirin ji layê edadêt me ve, ji layê polîsêt me ve seredana me nekiriye. Ji ber hindê em pêrabûnê wek yasayî em ê digel rabûn. Ev arîşe ya berdewam e. Heta tête çareserkirin, ew jî dihête çareserkirin, seredana me bikin û parê xwe bidin.